Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çixayê golpêrêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Hûd ayeta sih û heşta. Di behsa Nûh pêxember de ye. Dema ku Allah Teala jê re got gemiyê çê bike di bin kontrola me, di bin hifz û sitara me de çêke û di bin emr û fermana me de çêke û derheqê vayê ku zulm li xwe kirin de yanî vayê ku kafir in derheqê wa de jî bi min re neştexila ewana muheqeq wê hene xerq kirin ew ê bixeniqin di avê de. Lewra Allah Teala jê re gotibû ya Nûh Ji qewmê te îdî nema kes îmanê tênê. Bê heta na kê îman anîye ji bapê ve kes îdî îmanê nayênê. Naxwe li ser va qewmê kafir mehzûn û xemgîn neba. Û îdî Nuh pêxember jî piştî vê yekê re bêde'îl wa kir ku ya Rebî yek kafirekî ser vê erdê nehêla. Û Allah Teala got gemiyê çêke. Ewî jî bi dest çêkirina gemiyê kir we yesne'ul fulke. Nuh pêxember gemî çêkir. Îdî we kullema merra aleyhî mele'un çiqa cara go cemaetek min qewmihî ji qewmê wî di bere derbas dibûn go va Nuh gemiyê çêdikê sexîrû minhu henek û tinazê xwe pê dikirin. Yanî ya Nuh tu vê gemiyê ji bo çi çêdikê? Malva dira behr nîna, av nîna. Ev te kengî tu bi dest me rengoziyê kirî, tu pêxember bûyî. Welhasil henek û tinazê xwe pê dikirin. Ka te digot ez pêxember im, we êdî niha te tişt pêxemberî ew ku neke te dev jê qera, te bi dest me rengoziyê kir. Bela vêvan ev gemî li vê bejê, li vê ziwayiyê, li vê çolê wê çawa tê, kêrî çi werê? Henek û tinazê xwe pê dikirin. Ya îşê kafira ew e. Yani îşê kafira henek û tinaz in, heqaret e. Qala îdî Nuh ji wan re got, În tesxerû mînna, heger win henek û tinazê xwe bi me bikin, fe înna nesxerû bîkum, em jî em ê henekê xwe bi we bikin, kema bê çawa tesxerûna, bê çilo win jî henekê xwe bi me dikin, dema ku Allah Teala em xilas kirin û win xeniqandin, bin av kirin, xerq kirin, em jî em ê hinekî em ê hingî henekê xwe bo kirin. De win henekê xwe me dikin ne wilo win ê bê ma çi gemî ye. Ya Nuh tu vê gemiyê ji bo çi çê dikê? Got roja wê hat îdî hingî em jî em ê henekê xwe bo kirin. Fesewfe teyre te'lemûne win ê zanibin men wî kesê ku ye'tîhî ezabûn ku wê bi ser de werê ezabekî yuxzîhî, ezabekî ku wî rezîl û riswa bike, hûn ê pey re zanibin, hûn ê bibînin. We yehillu eleyh û wê bi ser de bikeve ezabin muqîmun, ezabekî bi dewamî. Hûn ê pey re zanibin ka ezabê rezîlker û ezabê berdewamî wê bi ser kê de ê, hûn ê pey re ji xwe re zanibin. Heta îza caa emruna, heta ku îdî Nuh pêxember gemî çê kir, çê kir, çê kir heta ku îdî emrê me hat ku em we bibine hilakê. Yanî ev gemî wilo zemanekî dirêj li ber da. Heta ku îdî emrê me hat Û faret tennûr û tanûr fûrî. Ev elemetê ku yanî ezab nêzîk bûye. Ev elemetê ku ezabê me nêzîk bûye. Yanî nîşana ku ezabê me nêzîk bû ku av ji tenûrê derket. Fûriya av jê derket heta ku emrê me hat. Û tanûr jî av têra derket da der. Me çi got? Qulna, me got ji Nûh re, Îhmil fîha, hilgira, di vê gemiyê de hilgira, min kullin ji her heywanatî zewceynî du cot, yekî nêr û yekî mê. Ji her newê heywanata nêrekî û mêyekê hilgira gemiyê de isnênî duduwan, nêrekî û mêyekî. Wa ehleka û malbata xwe jî hilgira barke di gemiyê de, malbata xwe jî têxe gemiyê de, îlla ji xeynî men sebeqa aleyhîl qewlu ê ku gotina ezab bi ser de hatî, ê ku me derheqê wî de me ezab gotî ew ji xeynî wî ya. Yanî malbata te ya ku me di wa de ezab derheqê wa de me ezab daniya avana tu gemiyê bar nakî. Pîrekeke wî û kurekî wî îman nanî. Lê vanê dinê, wa zarwê dinê û wa pîrekê dinê îman anî. Îman anîbû. Ji her heywanatî dido, nêr û mê. Û malbata xwe jî ji xeynî ê ku ezab ser wa heq bûya, derbas bûya. Û wemen amene û yê ku îman jî anîne. Û yê ku îman anîne va jî di gemiyê de siwar bike, bar bike. Lê belê wa ma amene me'ehu pêre îman neanîbûn îlla qelîlun ji hindik kesa pê ve. Mezin e Nuh pêxember hazar kêm pênceh salî şev û roj şev û roj şev û roj bi dizî û eşkere îslam ji wan re teblîx dikir hindik kesa yanî 15 20 însana îman anî. Bi tevahî dibê ku îman anîbûn yanî 80 heb navî zilam û pîreka 80 kes. Yanî tiştekî hindik. Û weqala û Nuh got, Irkebû fîha, li vê gemiyê siwar bibin. Bîsmîllahî mecrêha we mursaha, bi navê Allah Teala ya Herka wê gemiyê yanî meşa wê gemiyê jî bi navê Allah Teala ya û we mursaha û şiyandina wê, meşa wê, herka wê bi Allah Teala ye, bi navê Allah Teala ye. Yanî dera herî dawî ku wê lê bisekinê. Dera herî dawî ku wê lê bisekinê û meşa wê bi navê Allah Teala ye. Inna Rabbî muheqeq Rabbê min le Gafûrû Rehîm Rabbê min ê Gafûr û Rehîm e. Hemû tiştî mumina ji mumina re yê Gafûr e û ji mumina re yê Rehîm e. Rabbê min me nabe hêlakî. Ve nada Nûhun îbnehu Nûh gazî kurê xwe kir. Kurê xwe yê Kenan îman nanîbû. Ve kane fî me'zîlin û Nûh î di gemiyê de bû. Got çi? Na me ser qevast. Wehiya ev gemî tecrî bîhim wan dibir bi wan diherikî fî mewcin di nav pêl newilo kelcîbalî pêlê weke çiya. Yanî ol qasî pêlê bilind pêl ne weke çiya di nav wa pêlê mezin û bilind de ev gemî bi wan diherikî wa dibir. Deyîdî Wenada Nûhun îbnihu, Nûh gazî kurê xwe kir. Gazî kurê xwe yê Kenan kir. We kana fî me'zîlin û Nûh jî di gemiyê de bû. Got çi? Got ya buneyya, ey kurkê min o, irkeb me'ena. Ya buneyya irkeb me'ena. Ey kurkê min o, were bi me re siwar bibe li gemiyê. We la tekun me'el kafirîn, nebe bi kafira re. Ne bi kafira re ba. Kurê wî çi got? Qala, kur got, Seawî ez ê herim xwe bihewênim, xwe bavêjim île cebelin. Herime çiyayekî, yasîmonî ew çiya wê min parêzê. Ez ê çime serê çiyayekî bilind. Yasîmonî mînel mayî wê min ji vê avê Ji vê xeniqandinê min xilas bike. Qala, Nuh ji kurê xwe re got, La asîma el yewm min emrillahî. Îro ti muhafizkerek got ji emrê Allah Teala ji ezabê Allah Teala muhafaza bike parastinê bike kes nîne. Tiştek nîne got te îro ji ezab xilas bike. Îlla men rehîma îlla yê ku Allah Teala rehm lê kiribê yanî îman anîbê ew î parastiya ji xeynî wî ti kes îro ji vî ezabê Allah Teala ji emrê Allah Teala xilas nabe. Ve hala beynehumel mewcu û pêl kete navbera wan de. Pêlek kete navbera Nûh û kurê wî de û fekane minel muxreqîn kurê wî jî bû ji wayê fetisandî got avê de tofanê de xeniqîn û çû. Êdî di gemiyê de bû û Nûh gazî kurê xwe kir. Êdî bi çi awayî gazî kir di wê kêliya ku av çêbû ew jî di gemiyê de bûn. Yan hê av derneketiya ew di gemiyê de bûn û êdî emrê avê Allah Teala êdî av çêkir û hêdî hêdî bi ser avê ketin. Allah Teala êdî wêya ji me re nabêje. Weqîla û êdî hate gotin Got ya arzu ible'î ma'ekî, ey erdê ava xwe daqulpêne, biçikêne. We ya semau eqli'î, ey asîman bisekine, baranê bes avê bişîne. Erd jî ava xwe vexwar û azman jî barana xwe sekinand. We xîzal ma'u, û av kêm bû. Ve qudiyel emr û îş temam bû. Yanî helaka van kafira xilas. Westewet alel cûdiyî û ew gemiya Nûh li ser çiyayê Cûdî sekinî. Li ser çiyayê Cûdî sekinî. Çiyayê Cûdî li Cizîra Bota ye. Û weqîle û hate gotin, Bu'den lil qewmi zalimîn, Dûrbûn ji qewmê zalima re bê yanî kafira re bê, yanî helak ji wa re bê. Qewmê zalim kafir çûne helakê. Allah Teala gotibû ez ê te û ehlê te xilas bikim. Mesela got li gemiyê hilgire li gemiyê ji her texlîtê heywana duwa nêr û mêyekê û malbata xwe jî ehlê xwe jî. Îlla men sebeqa aleyhil qewlu îlla yê ku gotina ezab ser de hatî derbas bû. Êdî kurê wî xeniqî we nada Nûhun rabbehu Nûh jî gazî Rabbê xwe kir. Feqala got Rabbî ey Rabbê min inne îbnî min ehlî kurê min ew jî ji ehlê min bû û te soz dabû te gotibû ez ê ehlê te xilas bikim. We inne we'dekel heq û soza te jî heq û rast e. Wa ente ehkemul hakimîn. Ti zanayê hakima ê ku hukum dikê tê ê herî ehkemî ku her tiştî ciyê wê de hukum dikê. Yanî te hukum wilo da. Ti ehkemê hakimîn e yê ku herî xweşik zana hukum dikin û di cih de hukma dikin. Nuh pêxember ev dua kir, Got ya Rabbî te soz dabû, te gotibû ez ê ehlê te xilas kim û kurê min jî ji ehlê min bû. Îdî qala ya Nuhu, Allah Teala got ey Nuh, innehu leyse min ehlîka, kurê te ne ji ehlê te ye. Innehu amelun geyru salih. Ev xwestina te ya got te got tu dibê wî xilas bike, Ev emelekî, innehu amelun geyru salihin, ev emelekî ney salih e. Ev tiştekî ney qenc e. Lewra ew kafir e. Ê Allah Teala kafira jî xilas nake. Fela teselnî ma leyse leke bî ilmun. Tişta ku ilmiyeta te pê nîna ji min nepirse. Innî e'izuka Ez we'zê li te dikim en tekûne minel cahilîn. Da tu nebê ji cahilan. Êdî. Allah Teala piştî ku ev jê re got, Qale Rabbî înnî eûzû bîke en es'eluke ma leyse lî bîhî ilmun. Ya Rabbî ez xwe bi te diparêzim tişta ku ilmiyetan pê nebê ez ji te napirsim. Ve la texfir lî ya Rabbî heke tu min nexefirênî we terhemnî tu rehmê li min nekê ekun minel xasirîn ez ê bime ji wayê xisarê. Lewra Allah Teala dema ku ehlê te Meqsed ji ehlê te yanî yê ku îman bi te re anîne ew ehlê te ye. Yê ku îman neanîbe ew kurê te jî be ew ne ehlê te ye. Belê. Ê demê zena ew kurê pêxembera jî bê îmanê newênê ewî di hilakê de ye. Tu kurê pêxember jî bê tu îmanê newênê tu ne li ser riya pêxember bê cihê te cehnimê ye. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.